Ji aliyê edebiyatê ve, sînemayê ve beşên me yên rengîn hatin ser ekranê. Fîlmên ku em bêjin kovarên pirtûkên ku ji bo we me pêşniyar kir, hilbijart û me anî ser ekranê. Me bi hevdû re temaşe kir. Ca me berê xwe bidin Meraşê berê hê destpêkê de me berê xwe da Stenbolê. Gelo pîrozbahiyên cejna yekê Gulanê ji bo vê yekê çalakiyên çawa tê lidarxistin? Îca memûr senê gelo ku organîze dike li Meraşê, li bajarê Meraşê hevalê me Eladdîn Geçer Gelo atmosfera wir ew ê çawa ji me re binirxîne? Em ê niha guhê xwe bidin Eladdîn Milê. Eladdîn. Belê canan yekê Gulanê yekê Gulanê bi avayekî fermî bi navê Roja Ked û Piştgirî hatibû qebûlkirin. Ev roj bi navê Cejna Karker û Kadkeran niha tê pîrozkirin. Karker di vê rojê de çalakiyên cûr bi cûr dikin û balê dikişînin ser şert û mercên xwe. Ji bo vê rojê, ji bo cejna yekê Gulanê, Konfederasyona Memûrsenê her sal di bajarekî de di bajarekî de vê rojê pîroz dike. Îsal jî hatin Maraşê li vê derê vê rojê pîroz bikin. Çima hatin vê derê? Xwestin ku endamên Memûrsenê xwestin ku li him nêzê sînorê ne him jî li hinda penaberan vê rojê pîroz bikin. Niha li vê derê endamên Memûrsenê hêdî hêdî tênê qada cihê pîrozkirinê li vê derê li vê hêdî hêdî tênê vê derê. Bername wê saet dehan de dest pê bike. Di çar zimanan de belavok were xwendin, zimanê tirkî, kurdî, erebî û îngilîzî de wê belavok were xwendin û balê bikişîne ser biratiyê û ser yekitiyê û ser bihevrebûnê. Li vê derê saet yê yazdehan de jî Serokê Giştî yê Memûr Senî Alî Yalçin li vê derê axaftina xwe bike. Niha hêzên ewlehiyê jî tevdirên xwe zêde kirine. Yên ku dixwazin werin qada cihê pîrozkirinê ji aliyê hêzên ewlekariyê tênê gerandin û tevdîr jî herî zêde hatine girtin. Niha li vê derê rojekî xweş e, rojekî baş li vê derê were pîrozkirin. Niha rewşa dawî ya li vê derê wiha ye canan. Belê digel dengê muzîkê di derheqê pîrozbahiyên atmosfera dawî ya li Mereşê ku me got Memûr Senê de organîze dike, agahiyên zanyariyên dawî digel dîmenan hevalê me Alettin Geçer ji me re parve kir anî me jî anî ser ekranê. Niha jî îca em ê li vê derê bajar bi bajar me lê rênd ya me dîmenan anî ser ekranê îca ji stûdyoyên me em ê qala vê mijarê bikin mêvanê me niha li vê derê ne ku me got Yanî em bêjin dema em dibêjin ewlehiya kar, tenduristiya kar tê çi wateyê, me heqê xwe çawa bizanibin, çawa di zagonan de, qanûn de çawa cih digire. Em ê yek bi yek qala van yekan bikin. Em ê sohbetek xweş heta ji destê me were bi we re parve bikin. Hekîm ewlehî û tenduristiya kar birêz Elî Yalçin xêr hatî ser çavratî kekê. Belê û pisporê dîsa ewlehî û tenduristiya kar birêz Necatî Guneş bi xêr hatin. Güvenç. Erê, Güvenç, bi xêr hatin. Na bi xêrê da bî. Û em bêjin ser çawa re hatin her du jî. Çawa, çawa xweş bî. Bi vî şeklî. Belê, em di serî de bêjin cejna me hemûyan pîroz be. Lewra êdî bi vê zagonê karker jî, kardêr jî, karmend jî, memûr jî tev tê de cih digirin. Em bêjin yê ku dixebitin, kedkar in, bi şixulê re, bi xebatkar in tev roja wan, cejna wan pîroz be. Bi vî şeklî em dest pê bikin. Kekê pêşê em dixwazin helbet em ê derheqê tarîxa, dîroka, gelo koka Vê cejnê çi ku derê çawa dest pê kir em ê qala vê yekê bikin lê belê beriya vê yekê pêşê kardêr çi ye, karker çi ye em nas bikin. Yanî qanûna zagona ewlehî û tenduristiya em bibêjin ya jimara 6331, 6331 ku di siyê berfanbara 2012 yan de ket êdî rewacê. Di derheqê kardêr û karkeran de çi dibêje, çawa dide naskirin, ji me re çawa dide nasîn pêşê em nas bikin paşê em ê derbasî Heq û mafan bibin. Kekê Necatê wê ji me re bibêje îşallah. Welay vî demsala buharê Amedê Diyarbekir de hewa gelekî xweş bû. Me digot belkî Anqara sar be belkî ew nebe feqet îro Anqarayê de zî hewa gelek xweş e. Ji bo vê cejnê belkî. Erê ji bo cejnê ji bo belkî germayiya wê ye. Em gelekî keyfxweş in gelekî dilxweş in. Yanî tebî yekê gulanê gişê dinyayê de Roja kedkar û xebatkaran tê pîrozbayî kirin. Dîrokiya wî nizîkê. 1888 82 Amerîkayê şaristanê Chicagoyê de xebatkar îtiraz kirine gotine rojê me pir dirêj e xebata me gelekî dirêj e. 14 saet, 15 saet, 16 saet dişuxulin. Yanî rojê serê sibê heya roj dere ava rojê were zivistanê kin e feqet havînê dirêj e. Kedkara îtiraz kirine, sendîkayê wan îtiraz kirine, pevçûn derketiye, gelekî aloziyekî wisa mezin derketiye, gelekî kedkar jiyana xwe dest daye. Îro Yanî ew têkoşîn ku wê demê wê tarîxê dest pê kir heta îro dewam dike. Yanî ji bo li dij vê yekê hatiye derketin. Rast. Seranserî roja te tev bi kar bi şixulê ve diçe. Yanî jiyaneka din êdî tune ye. Rast. Wek adeta robotan ne wisa. Standardê wî zî kî çêdike? ILO. ILO, International Labour Organization dibêjin. Tirkî dibêjin Dünya Çalışma Örgütü. ILO vî roj pîrozbayî wisa ew kirî, mexse gişê dinyayê de, televîzyona de, rojnameyan de, gotina de bira were bikaranîn, gişê dinya bira xeberdar bi û kedkar, xebatkar zî bira dilê wî şad bi. Salê de rokî gişê dinyayê de. Yanî ew ê wî Amerîkayê bigire heya Koreyê, Rûsyayê bigire heya Arjantînê, Îranê bigire heya Arabistanê. Karker û xebatkar ewro him betlanî dike, him rehet dibe, him roja xwe pîroz dike. Em hêvîdar in îro Stenbol, Anqara, Mereş, Amed, Wan her çar alî welatê me kedkar û xebatkarê me tenganî de nebînin, alozîkî dernekeve. Ew ê ke vî îşî wisa tev li hev bêçiya xwe ew dikin, heram dikin, ana ser ew zî karê wan viya ye, dibê em vî îşî çawa alozî derxin. Înşallah wî alozî dernekeve, her kes bi dilxweşî êvarê her mala xwe. Wisa ye keke ji aliyê din ve tê vê wateyê ev roj çi ye? Roja yekîtiyê ye, bihevrebûnê ye, aştiyê ye. Yanî di bin hewayek aştiyane de. Înşallah wê hemû kes pîroz bike. Yanî wan dîmenên xirab ne baş em ê înşallah bi hevdû re nebînin. Tiştekî din ez ê ji te bê te gelekî xweş ku îro yanî zagona qanûne 6331 bi Yekîtiya Ewropayî bi zordariya wan ketiye holê çar sal bi kar tînin. Yanî vî qanûn Ew ê memûr bi, ew ê kedkar bi, ew ê dibêjin çar A, B, C bi, taşaron bi, yanî qet ferq nake. Heya stajyer, heya ziyaret wextê mesela em bêjin ge kedkarkî xanima wî, baldoza wî, bûrê wî derê ciyê wî kedkariya wî ew em ê ziyaret dike, ew zî diparêze. Ew qanûn her kesî diparêze, her kesî heq û hiqûqê wî parastinê daye, sîgortayê wî, şixulê wî, em bêjin ke malnişîn dibêjin emeklî, teqawut, teqawutiya wî, her tiştê wî. Ji bo hemû kesan derbas e. Çirax jî heye, stajyer jî heye, wekîlên kardêran jî heye, ji bo hemû kesan derbasdar e. Hem meaşê wan parastiye, hem tenduristiya wan parastiye, hem Ewlehiya wan parastiye. Baş e, min got tenduristî ca me berê xwe bidin keke Elî. Rast. Vêga bi rastî jî ji ber ku vê yekê verastkinek baş e ji hêla me got di demên dawî de bi rastî jî gavek girîng bû yanî dewlet ku avête ev baş e bi rastî jî êdî bi vî şeklî diparêze him tenduristî hem ewlehî heqê hemû karkeran tê parastin. Me got tenduristî. Îca pisporê vê yekê hekîmê me bijîşkê me li vê derê ye. Em pêşî nas bikin kekê yanî ewlehî û tenduristiya Kar tê çi maneyê, çima pêwîst e? Pêşê bi qala vekê bikin. Spas dikim. Berê de wextê ki behsa karkeriye nedikirin kole hebûn. Bi mecbûrî bi bindestiyê de ew nedişixulîn. Feqet mesela wan re sal çend salî be ne muhîm bî. Birçî ye têr e ne muhîm bî. Emir dihat ew ne ji dişewilîn. Ek cara mezelê Fîrawna çêdikirin, ek cara jî bi dest îş kar ki kî derê hewî ew wina dişewilîn. Paşê gotin ki ya wina jî merin e, însan in. Gerek ki wina dişewilin meri xwarine pê de. Rojê çend cara em ê xwarine pê dinî ki sevê ki bişewilin guç quwetê win were şûnê. Yan rojê carekê bes e. Paşê. Bahs kir birayê min hetanî 1862 ya mesela hate ki acaba vana wineke dişulin dişulin feqet tenduristiya wan muhim e ne muhim e. Acaba bijîşk vana muayene bikin nekin Sadece behs hatê. Zarok bira bişuxulin neşuxulin. Yanî qanûne de qanûnekî tezê behs bî 6331 de dibê ki heta 15 sal şeneke îşê giran de bişuxule. Yanî 18 sal qediyan saxkir şûn de doktorê ber destpêkirine kar Bijîşkê biwê ki bi hêlê cigere ve pişik em bêjînî xûnê û gura bi çiqas nexweş ku piyayî hene doktore bijîşkê wana muayene ke ê bike vira karî bişixule ew jî neşixule. Nexweş e ez îstirahatê ser heft ya şeş meha pê dim bira here nexweşxane Hinga paşekî vegerî destpêkirina kar biwe nebe em ê qirarê bidinî. Tezê bi qanûne de çend salî yekî bi yan bi golê tenduristî çend sal îcab dike. Çend sale şin de nakarî bişixile. Yani emir temen bi kêrî kar were nê ev yek yani wek sînorekî ne wek Destpêkirina îş çi îcab dike? Bijîşk bira weyê bîne. Bira di tenduristiyê em bijînê şinêkî kar kar karger dibin wana were bişolin ev bigere ser û merî çend deqîqa îcab dike ki bijîşk here were çex be va nexweşiya vira çê dibe. Eger ku va kerkara li vira bişixile bi karê wî û gure em bînî îşte Xîzok lê çêdibe. Xwîna wî de pençeşêr kanser lê çêdibe. Nefesê wî, qelbê wî, tansiyon, acaba em diwênê diyabet, şekermîz xesteliği heye tine ye vira çêwe li bavê wî de, li sülale de ve nexweşî heye tine ye. Yani em berê de sevê tenduristî em nifisî dikînî ki bi raporê wî gure va karkere şe karî vira bişore. Ema qanûn dibê berê ki neketê destpêkirina ber destpêkirina îş gerek ki vana formalîteye vana giwerin şinê. Yani îcab dike ki bi kaxiza doktor işte bijîşk here dest pê îş bike Ser viya gure jî şevke karî bişole. Tezê paşê qanûne de mecburiyet hat. Yani Em bênin ki dayik dixwaze zarokê xwe bimêjîne. Acaba kijin sat li vê re çi ye? Heta kijin sala li ki derê îşê giran tezê were gotin îşekî talîka lê heyî tuneyî pir talîk e. Em bêne înşaat, şixulê înşaatê û işte şinêke elektrîkî lê heyî û yanî derê êkdar hene pirî talîke ne. Acaba kijin karker bi rapora bi gotina doktor, bijîşk wira bişixile û neşixile. Paşê qanûne wina çêkirin. Yanî qanûne de karkerek çend sala care, çend meha care mecbur e ki mayene be. Ev vi tarîf kir. Tev tarîf dikin ew li gor vê yekê hatiye yanî verastkirin li gor vê yekê hatiye kirin. Em ê qala vê yekê bikin qeza çi ye gelo em çiqas dizanin. Wek mînak ez vêga niha li kar dişxulim çiqas haya min ji qezayan heye yanî divê karker çiqas ji vê yekê yanî zanibin karmend çiqas zanibin memûr yan ji bo hemû kesan derbasdar e. Dema ku em dibêjin ewlehiya kar ji bo hemû kesê ku di kargehekî de dixebitin dişxulin em qala wan yekan dikin em ê behs bikin. Kekê Necatî vêga pisporê me jî ji me re bibêje vêga dîrokê me dest pê kir ya em ji wê derê dewam bikin em di nîvî de nehêlin. Vêga di me got di sala 1923 de cara ewil merasîmên fermî hatin lidarxistin ji bo Tirkiyeyê ez diaxivim. Di 22 Nîsana sala 1999 de jî di meclîsê de bê biryarekî wek bi awekî fermî êdî tatîle betlaneyê bi vî şeklî ev biryar hate dayîn. Ji aliyekî din ve yanî bû tatîl, van biryara ku hatin stendin, em çawa pîroz dikin, em heqê xwe çawa çiqas dizanin, em ji wê derê jî parkî dest pê bikin, tekevin rê paşê pirsên me dewam bikin. Yanî. Wek gotina te Tirkiye Cumhuriyetî wexta ava kirine bi zagon bi qanûnê wan 923 da berê vî qanûn vî zagon ji bo emeleyên eyn wisa dibêje emeleyên Zonguldayê ji bo madenê emeleyên madenê ji xwe qanûn zî navê wisa ye. Feqet wexta sal derbaz bû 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 ew îş xwe guherand. Paşî Tirkiye wexta têket Yekîtiya Ewropayê, Yekîtiya Ewropayê zor da wan ku qanûnê xwe, zagonê xwe wekê me biguherînin. Guherandin çawa dibe? Çima dibên biguherînin? Van qezayan de Tirkiye dinyayê de ya yekemîn e, ya duyemîn e, ya sêyemîn e. Ewropayê de tim û tim yekemîn e. Yanî pirtûkê Wezîretiya Xebatê wisa dinivîsîne. Yanî notên qarneyê yên derheqê wê mijarê de xerab e, ne baş. Ji ber vê yekê xebat ji xwe tên kirin. Zor dide him zagonê xwe, qanûnê xwe diguherînin, him însanê xwe perwerde dikin. Çawa perwerde dikin? Ey me parikê îtîqata me qeder û mirin û parikê îtîqata me ser îslamiyetê parikê wisa qederî ye. Wexta dibêje tirkî zî elîmî bir şey olmaz abi. Kurmancî çi dibêjin? Dibê tişkî nabe. Tiştek nabe. Ji xwe mirin pêşiya me ye. Zaten ölüm var. Zazakî çawa dibêjin xwişka cana? Çawa dibêjin? Ne çî nêbeno. Keko çî nêbeno ya? Çî nêbeno. Yani devok zimên diguhere lê belê wate. Erê wate û fikr feraset heman e. Feraseta wan yek e. Ya qeza dibe, qeza dibe tu xebera te dibe tu telefon dikî dibê keko ez ê na keko tişkî nabe ya. Ya tişkî nabe çawa lingê wî şikiyayî serê wî şikiyayî way ana nexweşxanê de ne çawa dibe keko tişt nabe Xwedê Teala çi di nivsandî ew ê bibe. Xwedê Teala çi nivsandî ew ê bibe haşa em nikarin ber wî ew bikin. Feqet aqil û fikr û ew heye. Ana mesela şofêran meriv dibê qey merivê ecemî qeza dike. Merivê ecemî qeza nake xwişka canan. Merivê tecrübelî qeza dike. Mesela jinik, jinikê şofêrekî nuh elimî ye. Araba xwe nuh girtiye, em ê bêjin ehliyetê xwe nuh girtiye, wexta siwarê taksiya xwe dibe, kemerê xwe xweş girê dide, wisa bi dîqet mêze dike û qeza zî nake. Ew ê ke deh sal, 15 sal, 20 sal şofêrî kiriye, mesela şofêrê Anqereyê wî taksiya mêzeke dibe ke ku ez ê pê bêçiya xwe taksî bajomê. Jêr qet ne muhîm e, çavê wî sor e, ew e. Xwe bîr neke xwişka me, ew ê qeza dikin, merivê bi tecrûbe qeza dikin. Çok balkêş ne sor. Merivê ecemî qeza nake. Ecemî na yê ku dizanin. Tiştekî balkêş e din ez ji te bêjim, mesela xanimek malê dayê me. Îş û karê dike. Baweriya te bibe nav banyoyê serşok. Yanî ciyê şil. Doktor bey li vir e. Yanî salê de em bêjin çend kes îllahî merivê extiyar. Wexta tê dikeve em bêjin kuvetê derdikeve di ciyê serşokê banyoyê de ciyê şil wexta digere lingê wî dihreheske Pişta wî şikiya ji xwe çû. Wala min der û dora xwe min jî pir dîtiye. Ay. Pir gerek destşok di gerek serşok cihê te gerek tim û ziwa be. Min xanima xwe ez ji xanima xwe re dibêjim. Ez dibêjim wexta te cam paqij dike. Mala me qata niha ye. Lingê xwe davêje ber pajê derdikeve pê poxtê xwe cama xwe paqij dike. Amedê Diyarbekirê de îsal çar heb jin ji camê ketine jiyana xwe dest dane. Ana wext berê nene berê sê çar çeşit mirin hebû xwişka. Mihar meriv ew dikir. Êdî nexweşî jî zêde bûne, mirin jî zêde bûne. Ji kerê diket, ji qatirê diket. Erê pişta wî dişkiya. Ji ber em bêjin zinarkî de lingê wî ew dimiriya. Ser xanî lingê wî direhestiya. Yan jî serê xaniyê bi radizaniya. Serê xanî diketin. Ji wê derê diketin. Mirin wisa. Ana, ana îlo dibêje 580 heb mirin heye. Ew ê ew zane ha. Ê viya em ê çawa bikin? Em ê dîqet bikin. Mala xwe, eletrîga xwe, ewlehiyên xwe, xebatê xwe, xwarin û vexwarina xwe, hîjyenên xwe. Yanî tevdîr. Eger em erd ziwa bikin çima extiyarê me pîrê me ji wê derê bikevin? Yani tevdîr. Tevdîr em bistînin. Vêga mamoste yani demekî deheb derdikevin olê. Yek divê meriv xwe tam bernede ew jî ne rast e yanî ji xwe qederam de hebe ez ê bimirim. Ew jî ji wê de li wê derê jî tevdîr hewce ye. Carek dibe jî ez ji xwe bawer im tecrûbe te goya. Ji xwe ez ne qeza dikim ez zanim ez hakîmî vê îşê me. Her du jî şaş in yanî. Her du jî şaş in. Yanî mirin ji xwe em nikanin ew mirinekî bi rûmet, mirinekî bi rehet, mirinekî bi qalîte, bi cilê xwe 80 sal, 90 sal, 100 sal wexta tu cilê xwe da bimirî ayrî ye. 20 sal pişta te bişkê tu mala xwe da bi ax û keder û bimirî him tu ew ê perîşan bibî him derdora te perîşan bike. Hîjyeniya te tiştekî peyvekî xweş sê ez bêjim hemwelatiyê me bira dilê wan xweş be peyvê hîjyen kurdî ye. Qîza Hîpokrat navê wî hêjiya ye. Hêjiya hîjyen xwe guhartiye ana cem wê zî dibêje hêja. Lawikekî hêja, qîzikekî hêja. Hêja yani xweşik, tendirustiya wî baş. Hêja û hêjyen koka wî yek e. Meriv gerek hîjyen be, gerek dîqet be, gerek xwe biparêze. Hem xwe biparêze, hem derdora xwe biparêze. Ji xwe kesên hêja hîjyen in, hîjyenî jî bi xwe re hêjayî tîne em wiha bibêjin. Belê, rast e keke em pir xweş bû em ê dewam bikin. Vêga kekê Necatî got ya kekê Helê. Em ji xwe bawerî vêga tê bîra min li febrîqeyekî tiştek wisa hatibû jiyîn. Diçûn kontrol dikirin, karker re pirs dikirin digot bareta te ne serê te ye yanî ji bo ewlehiya xwe bi kar bîne digot ew tiştek ji min nabe. Ew çi be ji min? Yanî bi vî şeklî jî tê fikirandin. Yanî me wan vê yekê hûn çawa li ser vê yekê hûn ê biaxivin? Yanî em çawa tevdîrên xwe bisînin? Hadi em derbasî. Tezî nexweşî bi çeşit çeşit derdikevin, çêdibin. Yek eger ki xwarin vexwarina kerkor û mêro eger ki ne bi ser sihayete we, sihate we ew e nexweşiya pê çêkirin dide. Hin jî irsî tên, him jî şinê ki em mere dişewile em dirin şinê derdor. Derdorê zî li zikî fabrîka, hindurî fabrîka de yanê eger ki toz û duman were zêdetir e, manyetîk elen tedbîra wê nehate girtinê ewa nexweşiya tîne. Eger ki heval bas kir kîmyavî em dibin solvent, toz û duman û gaz İşte ki standardê ki Ewropayê gotî, baxsa Ewropayê bi mecbûrî Ewropa ve qanûn derketin bahs kir. Ewna ki standardê xwe hene. Yani toz biqesebe, gürültü em ê bidin sınırê xwe, hudûdê xwe biqesin. Eger ki zêdetir e nexweşiyê çêdike. Em bênî divê ki roje 8 saeta dike bişewire, viqay saeta mayne bide ki vehesin, karker vehesin, ê berketina şixul û ki îş kar dike mayene be, sê meha care viya tehlîle werin kirin, salê care, salê care, sala care eger ki Yanî talîke, talîke gure giran ne giran pir pir talîke, pir giran. Ki îşî wayî, karê wayî viyê dike sal her sal, du sal, sê sal wana gure va fîlmêna û tahlîlê xwîne gi werin çêkirin bi nexweşxane. Belê, ji bo tenduristiya ji bo tenduristiya me ye. Baş e. Em ê qala girîngiya vê yekê bikin. Kekê hevalê me li Diyarbekirê amade ye li benda me ye. Belê me got Stenbol, me got Meraş, me wan de reqedan. Agahiyên zanyarên derheqê pîrozbahiyên cejna yekê Gulanê de me ji hevalê xwe stendê camê berê xwe bidin Amedê, Diyarbekirê. Li wê derê gelo atmosferek çawa ye, kar û barên ji bo pîrozbahiyên vê cejnê çi ne, çi tê kirin? Hevalê me Bilal Akyildirim niha ew ê wan agahiyan bi me re parve bike. Belê canan em vê gavê li qada îstasyonê nin. Pîrozbahiyên yekê Gulanê jî li Diyarbekirê wê li qada îstasyonê bên kirin û serê sibê pê ve hêzên ewlekariyê çar aliyên qada îstasyonê de tevdîrên pêwîst yên ewlekariyê girtine. Xalên kontrolê hatine danîn û li vê derê hêzên ewlekariyê tevdîrên pêwîst digirin, lêgerîna bombeyê tê kirin, kûçikên. Yên pispor yên bombeyê ewna jî alîkariya pisporên bombeyan dikin û çar aliyên qadê de jî ev xebatana hema hema hatin temamkirin. Platform hatiye danîn pîrozbahî yê saet yekê dest pê bikin. Vê gavê meydan vala ye zêde kes tune çimkî Sê saet zêdetir dem heye lê nêzîkbûna saetê pê ve jî em texmîn dikin ku ev qada wê tije bibe û pîrozbahî yên yekê Gulanê li Amedê wê li qada îstasyonê bên kirin ku qada îstasyonê serê sibê pê ve me got ku tevdîrên ewlehiyê tên girtin. Aliyê ofîsê de ji xwe ev qada em bêjin têketin û derketina re hatiye girtin. Dîsa aliyê deriyê Ruhayê ve jî hatiye girtin. Her wiha aliyê din de jî hêzên ewlekariyê vê gavê tevdîrên pêwîst girtine canan û saet yeka jî wê yekê Gulanê pîrozbahî wê li vê qada îstasyonê ya Diyarbakirê dest pê bikin. Berê li qada îstasyona Amedê Diyarbekirê jî dê cejna yekê Gulanê ji alî gel ve dê were pîroz kirin. Hevalê me Bilal Akyildirim jî agahiyên dawî digel ku ji Diyarbekira qedîm bê dîmena ser ekranê bi me re parve kir. Li vê derê jî sohbeta me dê dewam bike. Niha dema beriya niha em axivîn li ser qederê li ser kar û barê bi vî şeklî me nirxand. Keke Elî dixwaze ez vê yekê bidomînim. Dixwaze lê zêde bike bi şiklekî çawa kam lê guhdar bikin. Belê belkî Kekeyê Necatî niha ji vê derê nîqaşekî derkeve. Qet belî nabe diyar nîne. Belê Keke Elî. Pêxemberê me re dibêjin tevekkul çi ye? Divê one bi devê xwe darik yo jî hîmikî saxlam giredin bi Benekî qawî awane paşê jî te dûrpaşê eyê xwe jî yanê devê xwe jî hîn wane bin xwedetala me emanetê xwedetala kir. Çi ji destê me were pêşê me bikin paşê me dua bikin bêjin înşallah. Yanê Quranê de jî dibêje ku her çi dê serî we bi destê we tê. Ez ê Yanê nexweşî jî. Necatî jî wisa got bi vî şeklî. Yanê nexweşî jî yek dikuxe dê ya ne muhîm e. Ê xwîn ciyerê wê re tê dê ne muhîm e. Ya halbikî muhîm e ew ew ne bi ew ne. Yanê îşaretên ki nexweşî tê. Ê xwedîkar wextê ki yanê karkerê dest pê îş dike ew dizane ki qanûn jî bi serê wê derketine. Yanê bergirtin, pêşgirtina nexweşiyê û pêşgirtina talûke û qeza Mesrefê wî ya mesrefê bi tedavî em dibêjin kêmtir e. Eger ki em pêşgirtiyê saxlem bigirinî, eger ki ve kerkere şe dike karî ki bi vira bişixile. Em tahlîlê wî ya gire fîlmê yanê xwînê wê hemû ki hatin tev û hev rast e vaya karî vî îşî de Şixulî karê de bişixule. Berê de ki pêşgirtî bibe, berê de ki yanî qanûn dibêje ser û merî, serê karkerî kî pênc deqe, deh deqe, 15 deqe doktor, tabîb mecbûr e ki were dîn. Çima were dîn? Eceba va dorderê vî şixulî tarîke heye tune ye. Vana te behsa wê kir beretê xwe berçavek dest hene yani şinekê dişorin îtimadiyê qanûnê dikine nakine bi sebebe wî ya gore qanûnek her tiştek terîf kiriye. Ez ana giş ser bi ser bêjim. Tezê li Tirkiye de sala 1000 Na 2011 de, 12 de pardon, derketiye ki 475 meri bi nexweşiya piyayî. Nexweş bîne mirine. Eger ku nexweşîk yani bahse bike qezek ku mirin tê de heyî bû 29 cara ew qeza bîye feqet mirin nebîye. Yani seqetî bîye, birindarî bîye. Heta wê jî 300 carî wê derê de talîke hatiye meydanê feqet nedîne. Yanî zeman zamana me çi qas nizanim em behs kebin yek zewicî jinika xwe tabî pir hez kiriye gotê xanim min xanik malik te re çekir. Ya xane îşte tu dizanî ku ez xanima xwe pir hez dikim. Navekî di ser me de hilşî. Wextek gavek tu bê hilşî me re bibêje. Tabi zaman dihere diwar diqelişin, nemi heye, hemî heye. Nişkava xwe ser winda tê xar ya jinik dimire divî min te re negot dibêje ki çawa ki min kirî ke devê xwe vekim şoreke bim te ez siyax kirim badana kirim te nehişt ke Halbikî tehlîke li şûnê kare de fabrîka de yanî tehlîke ban dikin dibin ez hatim. Yanî diyar e li holê ye. Tabii. Yanî ser nexweşiya jî ser qeza jî esasen ew bi sewtê mezin ez jî tê me ha. Yanî bijişk mecbûr e ki wêye bibîne. Wir de tehlike heye îşaret lewheyê wêye ey bike û yarê em binê lewhe û yarê lewhesî ku Yanî çav çav heye. Em dibînin lê em piştgoh dikin. Tabii yanî bihîstin. Wek anî yanî divê çi ji min re tu ji nav bihîstikê hez nakî. Te tevdîrê wan nestendiye were hilweşe jî û hil dihilweşe jî. Rast e. Kekê Necatî em dewam bikin. Vêga em bijin qez teqînek yan jî em qezayên kar dema em diaxivin ya çi were jîn yên muxtemel em bijin teqînek be yan jî agirek şewatek derkeve. Amandehiyên çawa divê pê kirin? Em dîsa têkevin nav kargehan. Vî pirsa te bira wisa alîkê de bimîne, tu jar xwe bîr ciyekî kekê Elî hiştiye ez li wir dewam bikim. Adim dewam bike. Mesela em ana hatin TRT, em hatin hundir, yek cî du ciya da wisa fayansê wî ew ê seramîkê parêkê rabûbû. Du ciya de lingê min wisa ew bû. Aha mamoste kêmasiyê me derdixe. Bikevim. Feqet ê we mesela Îro mesela tişkî hat serê te tu gerek berpirsiyarê xwe ra, hevalê xwe ra, dora xwe ra tu yê gerek bêjî. Mêze îjo wele hindik ma ez bikevim yanî ser û lingê ew ê bişkiya û tu dîqet bike. Kek Elî got ya di viya tirkî de qanûn zagonê de dibê ramak qala. Hindik maye. Hindik maye. Kurmancî pir peyvekî wisa bi taybet e dibê hama hama. Hema hema. Ya îllahî bi Amediya dibe keko wellehî hema hema hindik mabû ez ê bikevim. Ew ê tiştekî hema hema em gerek derdora xwe re bêjin yek. Dido tiştêk ergonomî dibêjin. Ergonomî çi ye? Ana rûniştina te de rûniştina min pir ne rehet im. Feqet ê min carkî têm. Nîv saet saetkî em ê wisa ne rehet rûnin çer dibe. Feqet ê te heftekî de Pênc şeş ro em bêjin du saet sê saet ciyê te ne rehet be pişta te milê te lingê te ew ê herê bike ber te ew ê fitiqekî derkeve li vir dibê ciyê şixulê xebatê gerek bi ergonomî be. Wexta kompîturê tu dişixulî lingê te çokê te rehna te ciyê rûniştinê çavê te dîtina te gerek Her tişt bi wisa koordîne bi. Ji xwe kar êdî her tim ser kompîturan tê kirin, ne wisa bîlgisyaran kompîturan tê kirin, ew pir muhîm e ne wisa? Ji bo hemû Kekê Elî got, berê fîrawina ew çê dikirin, em bêjin pîramîda çêkirin, mezelê xwe çê dikirin. Yek merivkî dinê heye ez ê ji bêjim, Petersburg, petroyê dîn. Wexta Petersburg ava kiriye, 3300 kedkar li wir miriye. Ana hîn tiştê wisa heye. Her kes çavê wî vebûye. Dînê xelqê zî bûne aqil. Her kes xebata wî, şixulê wî gerek wisa bi rehet be. Car di Kekê Elî cihêk berdaye ez ê bêjim. Cihêk xebatêk tu dikî, em şebat bûye, şebat bûye. Tu gerek şerîdê ewlehî bikişînî. Güvenlik şerîdê. Yek hevalê me heye min gora gelekî genc e Mehmet Sezer. Em ê wî dişînin van îşê zehmetê de. Em dibên Mehmet, Mehmet here ewlehiya xwe baş çê bike. Çi çêke? Lepik. Lepikê xwe gerek bi amade bi. Lepik zî bek deh 15 cûre çeşît çeşît lepikê wî heye. Em bêjin kemerê ewlehî, sol û cizmeyên bi poz çelîk. Gerek hebe berçavk. Ana berçavk kek Elî got yani ew ê xebatkar gerek berçavk e weke qeynax dike weke ew dike. Ê pekî xanimê malê wexta te tişkî belcankî te îsotkî te firingîkî te qeland dilopkî dilopkî rûn ew ê bavêje çavê te. Ana belkî ez dibêjim tu yê bêjî ya Necatî Xoca te zê pir dirêj kirî ya. Na na te gelek xweş Baweriya te bibe Ê tevî salê de belkî 50 heb jin qelandinê de dilopkî rûn der tê dikeve çavê wan, çavê wan xera dibe veya kor dibe. Û berçavkî qelandinê çiqas dizanî xwişka min du kahid û nîv. Sê milyon e. Tu derî berçavkî distînî wexta tu rûnê xwe diqelînî ewê xwe diqelînî tu ê gerek ew bikî. Lewra dayikên me jinê me li malê ew jî ne karker in. Erê. Ew jî şixulkar in, ew jî xebatkar in. Ji xwe ana qanûn de gişt bê gotî ewê tê xebatê mesela hefteyekî de du ro sê ro tên malê de xebat kê xizmikarî em bêjin dikin ewana zî heqê wan gişt parêstin e. Hîn tu nikarî zulmê bikin wan. Lê kê kes bawer in vêga jinên dayikên me yên şêrîn dema temaşe dikin ya çawa ber çavkê wele zarkên ji me bitirsin netirsin komîk nîn be. Wexta qelandinê de bi tedbîr maske em bêjin baret. Wekî wî pêwîst e yanî hewce ye. Gelekî pêwîst e. Ciyekî ez dişuxulim em ew Kalûmalê vexwarinê difiroşin. Ana nav gotin ew nabe, mudirê me Faris Bey heye. Faris Bey pir bi dîqet e. Wextek serê sibê ew dibe, dibe bisekinin. Xebat bisekinin, xelas bikin, heya hûn cizmê xwe, heya baretê xwe, heya ewê xwe xweş xweş li xwe nakin, dilê min rehet nabe. Çima qezakî wexta bû, Doktor Bey got, qeza wexta tu ê wî bibî nexweşxaneyê, îlac û derman û emeliyat û nizanim ew ê wan gelekî zehmet e. Tu qeza nekî, da xwe şiş te re. Yê din çi ne kekê? Tevdîrên me, em tevdîrên xwe rêz bikin, ji bîr nekin. Me berçavkan got, baretan got. Qanûnkî dinê derket vî hefteyê. Çi ye, kîjan e? Tirkî dibêjin meslekî yeterlilik belgesî. Yanî meslek pîşe. Yeterlî besbûnî em bêjin. Ew belge dibe çi? Înşaatê de ana ez bêjim belkî te xebera we tune ê bêjin ya merivek emele înşaatê de dişoxile sebax dike, boyax dike, îşê hesinkarî dike, îşê alçiyê dike, îşê ewê dike. Her kes gerek dîploma wî bibe. Dîploma wî navê wî nê dinê sertîfîka wî. Bê sertîfîka 26ê gulan îro yek ne 25 ro ma. 25 ro şûnda sazkar kî wisa ew kî bê belgeyê pîşeyê meriv bixebitîne serê meriv kî 500 kaxid e. Yani em bêjin cezayên pereyê rê ber vê perekî mezin e. Gerek belgeyê wan heye sertîfîka wê ev ya zî Xwedê hezar car mala ve ava bike cameriya Yekîtiya Ewropayê xwişka. Dîsa jî yanî ketiye rewaca ew muhîm e ne sakê kem bêjin. Ji vir şûnde çiqas yanî heta ji dest were ew baş e vêga. Rast e. Yanî belge tune be êdî kesê ku em bibêjin wek saxê nizane lê belê dibêje dîsa kardêr dibêje tu bike. Ew dibêje na sertîfîka min tune be kez viya nizan be kez ê rê li ber qezayekî vekim êdî rê li ber van yekan tê girtin. Pir baş e. Bi destûra Doktor Bey er tişkî din ê îşê psîkolojî me behs nekir. Psîkolojiya xebatkar gerek psîkolojiya ew xweş be. Ay ji xwe ji aliyê bedenê ve fizîkî yên dema em dibêjin ji xwe nexweşî diyar e, xwe xuya dike. Lê belê derûnê e. Bidim mesela ciyek hûn dişuxulin sê çar heb hevalê ew heye. Ez ji wî xeber nadim. Ez ji dilê min xweş ew nabe. Yanî pir jê hez nakim. Nav karkî de tu mecbûr gerek hevalê xwe hez bikî. Rûyê te gerek timû bikene. Talûkekî bibe, tişkî bibe tu gerek hevalê xwe re bêjî. Tu gerek bi sebir bî. Tu gerek nizanim ew nekî mesela pevçûn, pevçûn ji xwe em ew nakin û henek kirin. Dibê keko ez pir ji henekê hez dikim. Henek nav karê de nabe. Ne wisa. Cidiyetek dixwaze. Cîkî ez dişuxuliyam nav nikanim bêjim înan bike derketin ser asansorekî wisa bilind jor paqij dike hevalê wî zî jêr de ew ê dileqîne dibê ez ê heneka bikim. Heneka jor de ket me bir nexweşxanê welehî mirinê filitî yanî îşê psîkolojî ya ez xwezî tu gerek pir mêze bikî çima ana cê salê Teqawitê yanî malnişînê ana me de bûye 65 sal hîn kes teqawitê xeyal nake. Dibê aha ez ê 65 salê de ez ê teqawit bim ez hîn e. Feqet Ewropayî ya dîqet bike 70 salî de teqawit dibe hîn nuh nuh derkeve derdora dinyayê digere bi turîzmê. Çima xwe diparêze. Kerem ke doktor bey. Çawa xwe diparêzin? Ew çima yanî deman dibîn extiyar bi gopanên xwe lê dîsa jî yanî wan çiyaya derdikevin bilind dibin. Qala vê yekê dike kekê Necat. Gerez ku em behsa tezê dawe vedibin. Yanî karker parastina heqê karker û heqê xwedîker bi qanûnê hatiye tarîfkirin. Dibêje ki deh sala şên de karker dihere emeklî diwe dihere mala xwe ya ve nexweşiya mil vi wext gaveke dişixuliyam min wira girt ve nexweşiya. Ez de ke nifîske yazîkim dêlekçekê bidim ke şikayetçî bim heqê xwe bixwazim. Halbûkî qanûn dibêje ki berê ku tu ketî îş bi va zemanê ku me tarîf kirî mecbûrî herî fîlmê xwe û cayê nexweşiya Çê dibe nabe. Tirkiye heye tinek ve 1923 de wextekî cumhuriyet hatî çêkirin divê ki şûneyê ki fabrîqeyê ki heta 50 merû karker lê dişixile mecbûr e ki doktorek bijîjkî keve. Nizîka sed sal berê ha. Nizîka sed salî berê. Paşê gotine ki ha 50 merû ne gerek e. Eger ki talîke pir heye merûk. Eger ki zêdetir be heta neh meriya. Eger ki zêdetir be viqas bijîşk, viqas îşte hevalên wekê ki îşê helbetî dikim wekî Necatî bira. Viqas merî dike heve. Paşê behsa qanûna Ewropayî kirin, teze em belge didine me divên A, B, C, A yanî pir mezin e. Erê, talûkekî mezin. Ewa hemû îşa mez dike, karî mez dike. Ema Ewropayî Divê ki eyek vira elek îşê elek karê elektrîk heye îcab dike ki muhendîsa elektrîk makîne. Ama em em dixtor bijîşk gidere gi nexweşe mez dikin în qanûna me îhtiyaç heye ki çêkirin zêdetir be. Yek ew. Yek jî qanûn dibêje ki eyer ki tî nexweş î ew ji vira talûke heye Divê karberdan heqê. Dikarî dev ji karê xwe îstifa bikî. Yani em em vê heq. Îstifa na. Ez îro vî işê heya ewlehiya min rast nebe ez vî işî nakim. Nakim. Ew heqê ye ne? Çalışmaktan kaçınma hakkı. Yani ew heq jî heye hatiye parastin di qanûnê de. Bijîşk bibê, tabîb bibê ve nexweşa ve dorê vî işî talîke heye şenekî nekarî bişewirî. Yani Kar berdan yanî îş berdan gerek e. Ew jî Necatî bêj ki vera talîke ye heta ku va talîke ranebiriye te tedbîr negirtiye sebe helwetiyê vî îşî ez ez ê yaziye raporkê binivîsînim ki vera nebe. Kek Mustafa ez ê jî bibêjim te gotiye wî qaroyê rabû ez bibêjim kembera ewlehiyê li wê re welleh ez naxebitim. Rast e. Piyê min ê qelb ez nekem. Rast e. Yani bi vî şeklî dikarim bibêjim ne wisa? Yekî din jî qanûnê me de mesela gav bi gav em baş dikin pêş diherine mesela dibê ki nav Ewropayê eger ez herim ki îşê te texîb kim denetim. Em bînin vira bî va îşe nebî vira kemayî heye vira tune ye. Ne rast e ki para li karsa yanî îş em dibêjin yanî xwedîkar ke bixwazim. Ema qanûna me were teze xwedîker divê ki were viqas saete deqîqa cem min bişixule bijîşkiye bike îşte ve îşî bike ez ê perê te têdim. Îşê min rast bibe. Îşê min rast be. Halbikî ez çi nekim yanî eger ke ku ez pere yekî dixwazim ew didê min ez çi nekim bîm biya vira nekarim kî vira yanî vay kêmayî vir de hene. Yek jî meske li Somê gelek meriv karkir mir gotin ki Somayê de gotin ki mayene nebûye îşte sîgorteya wayî tune bûye yani em binî mecbûriyetî ve qanûnê 6331 de wina gi dibêjine kujin nabe çiqas ceza heye kujin tahlîl kemiye yani salê de du sale sê sale de ki nehate xwestin û dosya wî de ki ve tahlîlê xwîne û cigerê û em binî bihîstinê û dîtînê tune we cezayê xwe biqese. Gi tarîf kiriye. Hemû ve tarîfana şûnda mexsed çi ye? Mexsed ki karê karker bi karê kêr karê xwedîker hemû were parastin paşê ki dawa lê çênebe paşê ki parastina sihiyetê karker baş bibe yanî. Ki em dibêjin üretim jî. Li gor wî çêtir bibe, baştir bibe. Yanî. Mînakekî ez ê karim dewam bikim. Kerem ke. Du heb mînak ez ê bidim xwişka min. Temam. Her du mînak sê mînakê xirab e. Xirab e. Dilşewat e. Wî. Ji Xerpêtê Elezîxê Qereqoçanê 10, 15 sal berê 10, 15 heb xort çûn Stenbolê şixulîn. Îşê wan pantorê qot pê qûm spî dike. Tirkî dibên qot taşlama îşê. Çawa spî dike? Pantorê qot ser masê da qotekî wisa hişk pê qûm ew dike pantor spî dibe parekî ew ê xweş dibe yanî nizanim îşê modayî tabî. Du sê sal derbas bû van xorta da pişikê wan da nexweşîkî alozîkî derket. Fîlm kişandin ew kirin navê nexweşî silîkozîs. Yanî qûmê piçûk ew ê bi mîkroskobîk çûyê pişikê wan Zirarê dayê. Zirar dayê. Feqet ew xorta wexta Îstanbulê şixulîne xwarzê xwe, lawê apê xwe, pismamê xwe, derdora xwe zî ba kirine. Ana Qereqoçanê de nizîkê 20 250 heb xort Nav wana de 58 kes çûn rehmetê, ana 220 kesî mirina xwe dipawe. Ne wisa. Çima ne dermanê wî heye ne îlacê wî heye. Di do. Amedê Diyarbekirê de vî deh 20 berê nexweşê kanserê pişikê tê. Pişikê kanserê mêze dikin, mêze dikin, mêze dikin, mêze dikin paşî van nexweş giş qezakî tê, çêrmûg. Çima çêrmûgê çi heyî pişikê wan herê cîkî xweş, cîkî aram, cîkî xweşik, ava wan, xwarina wan, vexwarina wan çima wisa nexweşikî wisa ew derdikeve? Profesor Selahattin Yazıcıoğlu hebû, erê mamosteyê doktorê me bû, ew ekîbê xwe derdo geriyane Nav Çêrmûgê de herîkî spî heye çiyayê de. Wexta feqîrê berê wexta xanî çêdikirin ew herî daniyan nav avê de diheliyan. Erê sawax dikir pê boyax dikir. Feqet nav vî heriyê de îşte Mezopotalya diye wekê ew lîf lîf silîkosîs lîfê wan hebûna giş çûne zara pişikê wan de mane. Ew çax ez fakultê de yekemîn duye de bûm. Me kampanyekî çêkir, em çûn Çêrmûkê. Ew ê bi zazakî zanin gundê Zaza ye. Ew ê kurmancî zanin gundê Kurmanca. Doktor û muhendîs û qeymaqam û derdor berpirsyar û giş hatin sê çar sal xebat kirin. Mala wan giş nuh da boyax kirin ew kirin. Baweriya te bibe ana Çêrmûkê sê çar heb nexweşî ya tê na ya nayê. Binêr. Xwişkan parastin ya ye. Ya heta carna meriv bibîne dereng meriv dimîne mixabin lê belê dîsa yanî dawiyê de ji meriv bimîne zû an dereng ev baştir e. Vêga wisa be me qala vê yekê kir mermer jî karekî wisa ye boyax jî wisa ye ew çawa tevdîrek çawa bistînin bira mask yan rûpoş yan çawa bikin. Doktor bey got her kar îlo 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 bi taluke gore lujna wê yanî cûre cûre ew kin a. B, C. A îşê giran. Îşê giran çi ye? Avahî, bîna çêkirin. Înşaat. Înşaat em bêjin. Emele. Ew ê madenê, şixula madenê. Erê. B îşê sanayî sîtesî, îşê demirê hesin û mesela marangozan yan da îşê daha sivik. C îşê te, îşê kameramanê me we dikin. Keke. Îşê daha sivik xuyanî dike. Bise bise. Ez ê li vê derê noxteyekî bise. Yan jî behnokekî ez bibêjim. Rast e belkî ji aliyê bedenê fizîkî ve rast e em kevir hilnagirin. Lê belê li gor lêkolîna dawiyê ku li Amerîkayê hatibû kirin ya herî bi stres jî karê me ye. Me goya derûnî psîkolojî zêdetir girîngtir e. A herî stres jî a me ye. Kam çav kir? Stres, risk faktorî wexta em dersê de dibînin, risk faktor kîmyewî risk faktorî, fîzîkî risk faktorî, psîkolojîk risk faktorî, risk faktorî zî yek viya ye. Yanî ê çima min got cihêk tu dişixulî gerek rûyê te tim û bikene, tu gerek mesela derdora xwe, hevalê xwe gerek wisa alîkariya te, dostatiya te gerek tim û pêş da be. Wexta wisa nebe. Performansê te dikeve. Dilê te zîz dibe, derdora te gorew dibe, porê te zû spî dibe, çermê te zû diqerice, ewê te yanî mîdê te, ewê te yanî gurçikê te. Pir nikarim doktor bey geleka min e ez pir nikarim bêjim feqet meriv ku xwe bedena xwe biparêze, ruhê xwe biparêze ji xwe Tarîfê îşê karê dibê cihê karê de bi bedenî û bi ruhî gerek biparêze. Rast e. Vêga me got performans ya hem a te dikeve hem a kargehê dikeve a şîrket be an ya be yanî ê patron jî dikeve ê rêvebiran jî dikeve divê tev bi îşê xwe hez bikin ev muhîm e û ji hev du hez bikin. Ez bi balafirê dihatim Anqerê cihêk ez dişuxilim mudirê me Faris Beg Geriya got hocam kar ew ê rêweberê me nizîkî 35 40 heb em ji bo sê ro çar ro em ê herin Antalyayê tahlê. Min got xêr farisek gur li ku mirî jin ya. Got welehî performansa me parîkî ketiye. Em parîkî sê çar ro herin wisa betlanê wisa kêf bikê bikin. Yanî her kes. Ana tatîl betlanî qanûnkî nuh derket vî heftê derket. Ana tu dipirsî û hemşeriyê me hemwelatiyê me temaşevanê me bizanibin belkî ew ê bêjin ya vana berê ew prova çêkirine berê gelekî xweş xweş ava din çiqas xweş dibêjin sankî yanî me bi hevdu prova kiriye a doktor bêzî li vir a tu zî li vir xuşka min me tişkî berê neaxiftiye feqet em zanin em çi dibêjin. Tatîl mesela ewek heya pênc salî dişuxile heqê wî deh roj e. Pênc sal û 15 salî cîk de dişuxile heqê wî 15 roj e. Ewê ana heqê te çend roj e nizanim, çend roj tu betlaniya te heyî tu Di roj e. Yani di nav heftê de di roj ye. 15 roj salê. 15. Ê demek keda te parêkî zêde ye. Îşê te zî demek bi talûke tê bikaranîn. Ez ketim ayê. Tu ketî ayê. Dibê betlaniya xwe em ê ev êk mesela 20 sal zêde şixulîne mehkî. Berê te îzna xwe digirt tu mehkî nediçû îşê. Doktor bey vî heftê de qanûn guherand tu kanî îzna xwe perçe bikî. Parve bikî. Ew jî baş e. Em ê vê mijarê. Pênc roj dinê mehkî dinê pênc roj dinê ew kê. Înşallah ew ê daha xweş be. Ê daha xweştir be înşallah. Em ê dewam bikin can berê xwe bidin li vê derê jî çalakî dê werin lidarxistin pîrozbahî hene pîrozbahiyên ku li qada sihiyekê hevalê me bira ji me re bibêje agahiyên dawî Bariş Ozdemîr hevalê me wekî me tu jî di dawiya hefteyê de dixebitî kedkarî kedkarê me ka ji me re bibêje Li vê derê li Enqereyê çi tê jiyîn, ew atmosferek çawa be, bernameya programa qada sihiyeyê ku tu niha li kolejekî li wir çi tê jiyîn, gel herikîn em bêjin qadê yan na? Belê canan wekî li çar alîn welêt li Enqereyê jî pîrozbahiyên ji bo yekê Gulanê roja piştevanî û kedkaran saet yanzehan da dest pê dike. Saetê pîrozbahiyên li Enqereyê saet yanzehan e. Welatiyên li Enqereyê li kole li Kurtuluşê ew lê bicivin dibin bal hev. Pişt re li wir ber bi kolejê ve cihê pîrozbahiyê ve dibimeşin navbera Kurtuluş û kolejê de jî nêzî 300-400 mîtro mesafe heye. Welatî ew li wekî me got li Kurtuluşê bicivin, pişt re ji wir ber bi kolejê ve qada li pişt min ve dibicivin. Li vir yekê Gulanê roja piştevanî û kedkaran te pîroz bikin. Ji bo pîrozbahiyê jî ji bo ku di pîrozbahiyê de bûyerekî xerab pêk neyê gelek tevdîr hatine girtin. Wekî hûn jî dibînin li pişt min Xuya dibe barê polîsan barîkat danîne li çar aliyên qadê bi van barîkatan hatine girtin, tevdîrên yanî berfireh hatine girtin li çar aliyên qadê. Welatiyên ku dixwazin bikevin qada pîrozbahiyê jî ji van barîkatan bi kontrola polîsan derbas dibin, ji kontrola polîsan derbas dibin û pişt re dikevin qadê. Wekî me got ji bo ku bûyerekî xirab Wêrekî neyînî pêk neye ev kontrol tê kirin. Em vî ji yekî jî bêjin doh polîsan piştî xebatên îstîxbarî agahiyek bi dest xistibûn. Çar endamên rêxistina terorê DAIŞ'ê. Dixwestin ku di vî pîrozbahiyan de çalakiyek bikin, êrîşekî bikin. Lê polîs hêzên ewlekariyê bi xebatên îstîxbarî doh şevê operasyonek li dar xistin û çar endamên rêxistina terorê DAIŞ'ê binçav kirin. Em vî yekî dîsa dubare bikin, pîrozbahiyên li Enqereyê dora saet yanzdehan de dest pê dike. Welatiyên ku dixwazin beşdarê pîrozbahiyê bibin ewilî li Kurtuluşê di bicivin. Piştre ji wir jî ber bi Kada Kolejê ve cihê pîrozbahiya ve bên û piştre jî di yekê Gulanê roja kedkar û piştevaniyê tê pîroz bikin. Canan. Belê pîroz bikin a te jî pîroz be Bariş û ser navê te yê hemû em bêjin hevalê me nûçegihanê me ku beriyan ha ji bajarên din jî bi alîkariya wan me bi derheqê pîrozbahiyan de agahiyên dawî stend. Cejna we hemûyan pîroz bibe ji bo hemû kedkaran. Karkeran, em bijin karmendan hemû roja wan bira pîroz bibe yên ku niha hevalê me li pişt kamereyê ne, yên rejiyê ne, derhênerê me hevalê me yên hemû yên rejiyê yên pişt kamereyan te bira em bêjin roja wan pîroz be ku em ji bîr nekin ji niha ve bibêjin paşê em ê dîsa bi taybetî înşallah em ê pîroz bikin û herî dawî madem me got cejn em dibêjin em pîroz bikin herî dawî belkî mêvanê me peyamek bi taybetî bibêjin ji bo vê rojê ku beriya niha wek ji bo em bêjin Tedawiya lezgînî ew ê mamoste biaxife Keke Elî. Lê ber herî dawî ji bo vê rojê hûn ê çi bibêjin? Bang, bangekî çawa hûn ê ji virê bişînin heta qadan em bibêjin? Em ê ji we bixwazin. Yanê bi pîroziya vê rojê Xwedê Teala hişyariyekê bide hemû gel re, hemû karker re, hemû şûnê kargeh de, kargeha re. Hişyarî ke em bizanin heqê xwe bixwazin bi qanûnî, bi rêya rindî. Yanî qeza bela ke hatin tabî bijîşk, doktor hemû tim û tim wila nendîtîn. Berê ke karker dest pê îş dikin em diherînî eğîtimê didinî. Em didinî heva didinî ke Eger ku gurultî wira zêdetir e, one guhê xwe vî çîştî biparêzin. Yani misalekî biçûk ez bidim, waneyê ku tamîrê arabe dikin senayiyê. Ew teqîraqa şixulê wan gura sedî da 74 bihîstîna wan kêm dibe. Sedî de 13 ker dibine. Yanî berê bîye em dibînin jî dibêjin ki şinê ku hûn lê dişewilin kargeh hûn ê viya diqet bikin. Evet. Yani her alî ve pêşê em ê dîqet bikin bine rên kar gor me li gor tenduristiya me paşê tevdîr. Em dibin hevarî wextê me nema. Hevarî şinê talîka gure eger ki pir talîka ye îşê wan e talîka lê zêdetir e dah karkare yek. Talîka kêm in 20 bîsta yek dike mecbûrî Eğîtima hewariyê bigire. Belê. Yanî ki xwîn derê keştî xwîn bî fa bayilma em binê serek hastalığı nexweşiyê sarê lê hat ê çi tu müdahale bike eğîtima wê mecbûr e ki were girtin ki Keke Elî Yalçın e. Belê gelek spas dikin ji bo zanyarî û agahiyên ji bo hem nexweşiyê hem me got tenduristiya kar gelek muhîm e şixulê muhîm e got agahiyan parve kir. Keke Necatî ji bo vê rojê. Canan xanim, buhar, wexta buhar tê helwest û heyecanê meriv gelekî zêde dibû. Rehmetî dapîra me nizîkê 100 sal zêde jiyana wî dewam bû. Wexta buhar dihat nexweşiya wî falan dibû em wisa ber xwe diketin, digot lawê min qet ber xwe nekeve dapîra te namire. Me digot çima? Gotî buhar hatiye. Çar aliyê welatê me, Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur, her car, cî. Înşallah wek kulîlkê me, wek xwezayiya me, vî xwezayiya me gore aşîtî, aramî, xweşitîkî ew ê were. Her him ji hemwelatiyê me re, him ji gişê dinya re, him jî bi taybet vî vî rojê gore kedkar û xebatkar a û bi taybet taybet ji bo we stûdyoyê TRT em spas dikin, hurmet dikin xatirê we. Çi xweş me bi dawî kir. Gelek spas hûn her hebin. Em gelek spasdar in ji bo van agahiyan. Belê temaşa me ja sohbeta me li vê derê bi dawî bû.